Xweş be guhdar û bînerên radyoya Bûyer FM. Îro serpêhatiya me bi navê Heso û Efendî. Heso û Efendî. Ez bi hêvî me ku hûn sûdê jê bigirin. Hesê Sîtî hebû kurdûnde bû. Kes û kûsê wî tune bû. Ne jin, ne zarok, ne mal, Heso her sal ji xwe re rezek du rez bi mirêbayî digirt. Ji miştaxe ta miştaxe çavnerîna wan rezan dikir bi şev û bi roj. Çaxa kesaxê mêwê tirî dikesixandin. Pir hînî vî karî bûbû. Ta ku zanîbû her cûreyek tirî, zeynî, kerkûş, merzone, qurfok, hesenî, helfî, zorave, şelû kîjan carî kesaxa wî baş e. Demsal payîz e, rez ji goşiya xemilîne, Heso bi kêfê fîkfîka wî ye û yek caran delalê malê ji xwe re distrîne. Natorek nêzîkî wî hebû, Ne qalûnkêş bû, lê gotûtna xwe hevalan bi dest keta, dikêşa. Heso xwe ji ber wî natorî çep dikir. Nedixwest bêye cem. Rojekê nator ê xwîntehl kete kolika Heso, Neçara kîsê tûtnê li ber danî. Ewî zor da pêçanê ta ku di binê kîs de banda. Heso wê şevê bê tûtin ma. Ta roja dinê. Beyanî xortekî sîpe nan û pîvaz jê re anîn û got bavê min tûtna wî nemaye çûye gundekî din bikire. Heger berî rojava anî ez ê ji te re bînim. Heso bîna wî teng bû. Bêvla wî zingirî. Vir de dire, wir de dire, dengê bilûra şivanekî kete guhê wî. Xwe li dengê bilûrê girt û çû. Lê mixabin şivan gont bi Xwedê bira ez ne qalûnkêş im. Heso wê şevê jî bê tûtin bihart. Lê bi dilekî kul û xeweke kûçikanî Heso berbenga sibehê şiyar bû. Li wan qelaçan hawîrdora rezan giriya. Kesek nedît ku çixarekê bidiyê. Polî poşman vegeriya hat ber serê rezê xwe. Rokek pir şêrîn û geş derketiye. Lê ber çavê Heso reş bûye. Nema xweş xweş rêwiyan dibîne. Tebata wî nabe. Her digere ta roj hat nîvroj. Reşkê siwarekî ber çavê wî ket. Lê dûr e, Heso çavê xwe kirin weke dorbîn. Rast e siwarek e. Ber pê de çû, bi şahî û ji xwe re dibêje Qurbano siwaro, xwezî xurçka te tije tûtin be. Ne cil û caw be, ê min ji min re ne gerek in. Heso pêrgî siwar bû, çi binêre efendiyekî kumsor li hespekê boz siwar e. Bi rêşî û gulika xemilandiye. Xincerek soranî di ber de ye. û kîsek rengîn bi kêleka wî ve girêdayî ye, xuya ye tûtin e. Ser serê min û bavê min efendî, gelek bi xêr û xweşiyê hatî. De dakeve ser çav û riwê xwe bişo û çend goşî tiriyê zeynî weke hinguv mêşê li ser dananiye bixwe. Û paşî oxir be ji te re, efendî dilgeş bû bi vê pêşniyarê daket Heso hespê wî bi çoqiliyê dareke gwîzê ve girê da. Efendî rûnişt li Heso meyze dike. Kirasek li Heso ye tişt tîşa tîşa ye û kine di ser kabokê re ye. Heso xwas e, serqot e, bê pergal e, belengazî û xizanî jê dibare. Efendî jê pirsî, Birazî tu li vir çi karî dikî? Heso got, Efendî ez nator im. Baş e, tu çiqas pere distîne? Heso got, Ez bi mirêbayî li ber van reza me. Efendî got, Pe'ra te çiqas e? Heso got, Pe'ra min salê du olçek mewîj in û çar weqî bastêq in û du kûz dimsa tirî ye û rojê du nanê garisî yan nanê ceh in. Û car cara axayê min hinek tûtin dide min. Lê îro du roj tûtina min nemaye. Ez ji boyî çixarekê bêhiş bûme. Efendî mirçe mirça devê wî ye tirî dixwe. Xwe li gotina Heso ya dawî nekir xwedî. Efendî got birazî rewşa te pir xerab e. Tu xort e çawa bi nanûzikê kar dikî. Heso xwe negirt. Jê re got efendî çixarekê bide min. Ev kar Xwedê li aniya min nivîsiye. Ma ez çi bikim? Efendî got na na birazî çixare ne kar e. De ka bihêle ez li te bikim yek şîret. Heso ev gotin kete guhê wî, mejiyê wî li hev ket. Hindik mabû ku bipijiqe ser çavê efendî, lê xwe girt û xwest bibihîze ka efendî çi şîretê lê bike. Heso bi zirt jê re got, De ka bike şîreta xwe? Efendî got, Birazî tu ciwan î û gênc î. Her bajarê Amedê qamyon derketine, Qamyon birazî tu ji xwe re bikire du qamyon. Li ser riya paxir maden bixe kar. Tu pere gelek bistîne û tûtna xweş vexwe. Heso ji xwe re got, Xuyayê efendî têr tirî xwar û naxwaze çixarekê bide min. Û rabû lipek li serê efendî xist, pê re kumê sor girt û avê dûr û jê re got, Sebbav min çixarek nîne, tu dibêje her du qemyona bikire. De ka kîsê tûtnê dane yella dane. Efendî pîs pîs dest avêt kîsê tûtnê, neavêt xincerê. Heso li serê tingekî rûnişt, çixarê dipêçe û di ber xwe de dibêje, Ho weh kuro, bikire du qemyon. Efendî çû kumê xwe anî, hefsarê hespa xwe vedike û dibêje were de were şîret bike li ev ker. Mebest ji vê serpêhatiyê ku însan gerek li temen mezinan guhdar bike. Şîret alîkariya aqilê mirovan dike. Wexta Heso tenê terka rez kiriba û çûba Amedê wê çaxê wê karekî bi destê xwe kiriba. Çixarekî bêhiş nedibû. Îcar şîret baş in, taybet ku ji mezinan û xwediyê ezmûneyan derkeve. Heso jî ma mirêba. Bi vê em gihan dawiya serpêhatiya xwe. Em spasiya guhdar û bîneran dikin û spasiya hevkarê xwe yê ser kontrolê û weşana zindî dikin û heya xelekeke din û serpêhatiyeke din hûn bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.